ستا فولکلورا کوواران هاوار، روناهی، روژانو مم مکریانی، ریناس خندکی، محبوس سرحدی وشانین واردوس ستا فولکلورا کوواران هاوار، روناهی، روژانو کو محبوس سرحدی، مم مکریانی و ریناس خندکی وکه سه جیلدان آماده کرن جهیلا وشانین واردوزه و هات چاپ کرن. محبوس سرحدی د سال 1982 ده لگوند قانجیا یه بسر قرای زیوه چه بو. لزانینگه ها 9 ایلولی بشه ماموستی خلاص کر. کاری برهفکاریت که. مم مکریانی د سال 1981 ده لگوند تیزانه یه بسر نافچه آرتوکلیا مردینه و چه بو. لزانینگه ها دیجلی بشه ماموستی خلاص کر. کاری برهفکاریت که. ریناس خندکی د سال 1994 ده لگوند خندکی یه بسر حزخ وجدایک بو. لزانینگه ها دیجلی بشه حقوقی خلاص کر. پارێزەرە و کارێ بەرهەڤکاریەتگە. سێتا فۆلکلۆرا کۆڤاران ji sê pirtûkan pêk tê. Hemû nivîsên folklorîk yên wek fabl, çîrok, xebroşk, destan, kulam û stran, efsane, lorî, lawij, payîzok, dûrik, qewl, pêkenî, gotinên pêşiyan, nivîsên li ser eşîran û baweriyan yên di kovara hawar, ronahî û rojanû de divan her sê pirtûkan de hatine civandin û li gorî cûreyên xwe hatine tesnîf kirin. Cîlda folklora hawarê Mahbûs Serhedî bû çapê amade kir. Hawar di 15 gulana 1932 de li Şamê ji hêla Celadet Elî Bedirxan ve hatiye derxistin. 57 hejmarên wê hatine çapkirin û di 15 tebaxa 1943 de karê weşanê radiwestîne. Amedekar Mahbûs Serhedî ji hemû hejmarên hawarê 15 çîrok, 15 fabl, çend destan, efsaneyek û gelek kulam û stran, lorî, payîzok, lawij û hin nivîsarên din ên folklorîk derxistine û di cîlda folklora hawarê de bicih kirine. Cîlda folklora ronahiyê Mem Mukriyanî amade kir. Ronahî di 1 Nîsana 1942 de li Şamê ji hêla Celadet Elî Bedirxan ve hatiye derxistin. Bi tevahî 28 hejmarên wê derketine û di sala 1945 de radiweste. Di hejmarên destpêkê de zêdetir nûçeyên şer hene. Ji hejmara 12yan û şûn ve nivîsên li ser Kurdan di kovarê de cih dikirin. Amedekar Mem Mukriyanî jî divan 16 hejmarên dawî de 15 çîrok, 28 fabl, 7 xebroşk, dîdemek ji destana Memê Alan, gelek kulam û stran, li ser eşîran û baweriya êzdiyatiyê nivîsên giranbuha, nivîsên li ser nêçîra heywanan, pêkenî û nivîsekê li ser salnameya kurmancî hildaye û di folklora ronahiyê de bicih kiriye. Cîlda folklora Rojanûyê Rênas Xendekî amade kir. Rojanû di 3 gulana 1945 de li Beyrûdê ji hêla Kamuran Elî Bedirxan ve hatiye çapkirin. Heftê di 2 hejmarên wê derketine. Kovara Rojanû ji hêla folklorê ve ji kovarên hawar û ronahî zengîntir e. Amedekar Rênas Xendekî ji hejmarên Rojanû 8 çîrok, 9 fabl, 6 xebroşk, gelek kulam û stran, hin destan, gelek dûrikên li ber tembûrê, qewl û ayîn, hin gotinên pêşiyan û mamik hildane û di folklora Rojanûyê de hewandine. Di dawiya her sê pirtûkan de jî ji bo têgihîştina deqên folklorîk ferhenga folklorê hatiye zêdekirin. Bi vî awayî xwîner wê baştir têbigihîje. Veşanxaneya Wardos folklorê weke xwenasîn pênase dike û di warê çapkirina berhemên folklorîk de roleke girîng dilîze.